Ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV. Temaşevanên bernameya Dorbîn mijarê ku vê heftiyê em bişopînin di derbarî vekirina zanîngehan li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye. Temaşevanê me me dixwest vê heftiyê em bişopînin ka rewşa Zanîngeha bi çi rengî ye? Îsal çi beş li zanîngeha zêde bûne? Bi taybet ku li devera me zanîngehên nû têne avakirin ka ew zanîngeh gihane kuî de têkeliyên navnetewî ku naskirin bi perwerdeya yan jî bi şehadeya zanîngeha Rojava bê kirin giyayê kuî de temaşevanê me. Bi taybet îro 20 Eylûnê ye temaşevanê me li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê jî ezmûneke ji bo xwendekarên amadehî yên serkeftî tê li darxistin ji bo ku derbasî zanîngehê bibin ew jî beşên taybet in mîna beşên bijîşk û endezyarî û her wekî din. Em ê vê yekê jî bişopînin, malbatê xwendekara bibînin temaşevanê me, xwendekaran bibînin, rêveberên zanîngehê jî bibînin di derbarî van mijara de em ê war bide û bistînin. Kerem bik em dest bi gera xwe di nava xwendekaran de bikin. Merhaba ji te re. Ser çavan. Tu çawa yî? Sax be. Ka em karin te nas bikin dest pê. Ez Roj im navê me. Baş e. Roj îro tu çima li vê zanîngehê amade yî? Me amadeyî xelas kiriye. Ez dixwazim pêşerojê di li zanîngeha xwe yê Rojava bixwînim. Baş e. Serkeftin bi ji bo te. Çawa derbas bû? Meselen Berî ku tu derba tu berê xwe bide zanîngehê ev çend sal tu bi zimanê kurdî dixwîne roj? Ev heye şeş heft sal ez bi zimanê xwe yê kurdî dixwînim. Çawa yî? Tecrûbeyeke çawa bû ji bo te roj? Tecrûbeyek gelkî xweş e. Mero bi zimanê dayika xwe fêr dibe. Mero kare hemû tiştî nas bike. Mero kare ramanê xwe diyar bike bi zimanê xwe. Gelekî tecrûba xweş bû. Roj amadehî te di asteke çawa derbas kir? Bekelorya pileya te çawa bû heta ku te berê xwe dayî zanîngehê? Min ji 99% bêhnok 14 aniye. Me berê xwe da zanîngehê bi normal yanî tiştekî mezin. Baş e. Yanî di wê demê de asta te xwendinê pir bilind e, serkeftî derbas bûye. Îro roj jî ev ezmûneke hûn ê derbas bin roj. Ev ezmûneye jî ji bo ku tu dîsa tu mufadala xwe biqedimîne, tu daxwazê xwe pêşkêş bike. Te xwe ji bo vê ezmûnê çawa baş amade kiriye? Min baş amade kirî. Heyî mehek ez dixwînim ji bo ezmûna xwe, her çar branşê xwe û înşallah serkeftin be. Daxwaza te çi ye piştî derbaskirina vê ezmûnê tê çi boşî ca di zanîngehê de bixwîne? Ez dixwazim bijîşk bim. Ez bêm zanîngehê bijîşkiyê bixwînim înşallah. Çima ev beşeya te hilbijartiye yanî? Ji ber beşekî baş e, mero tê de alîkariya welatê xwe dike û li welatê me gelek birîndar û tiştê wilo hene, ez dixwazim alîkar bim ez jî. Roj malbata te piştgiriyeke çawa dide te ku dihêle ku tu xwendina xwe serkeftî derbas be yan jî tu berê xwe bide zanîngeha Rojava? Piştgiriya em gelkî dikin. Ew jî gelkî bi biryara min re ne ku ez bijîşkî jî bixwînim û ku ez bi zimanê xwe jî bixwînim. Baş e. Hêvîdar im pêşerojeke baş ji bo te roj. Sağ ol mamoste. Saet xweş. Merhaba ji te re. Ser çava. Çawa ye mamoste? Wey spas dikim. Sax be gelek spas. Birêz ez dibînim te jî berê xwe dayî Zanîngeha Rojava îro li vir xwendekar amade ne wê ezmûnekê derbas bin da ku beşê ku dixwazin li ser pêşkêş bikin. Tu jî bi çi karî li vir amade ye? Weke malbat li vir e yan jî em nas bikin tu bi çi karî hatiye vir? Bi rastî yanî sedema sereke wekî malbat keçika me îsal sala xwe yî dawî di dibistana Temam kir û niha hatiye xwe binivîsîn yanî xwe tomar bike ji bo xwendina xwe di Camia Rojava de berdewam ke. Ez jî wek malbat pêr hatim wekî piştgirtîkê jê re û ji bo derbasî yanî niha ezmûnê bibe û her wiha jî bi rastî ji me re jî pêwîst e Wekî kesayetek rêveber di Rojavayê Kurdistanê wekî serokê partîkê wekî partîk nav rêveberiya xweser de ev seranserî 15 roja em tên serdana zaningehê dikin bi rastî kêfa me ro tê em pê zanin projeya me ro bi ro pêş dikeve piştgirtiya me ji şagirtê me re hene piştgirtiya me ji hemû kesan re hene ew kesê yanî dixwaze zarokê xwe di van dibistana de fêr bike û her wiha jî yanî ev Şaxên ku di Zanîngeha Rojava jî me pirsî, bi rastî şaxên pir baş hene û pêşketinek pir baş hat kirin di van deran de. Birêz xwendina bi zimanê Kurdî û şandina zarokê we ji bo Zanîngeha Rojava hûn bi çi rengî piştgir dikin? Yanî em nabên wela xewn û xeyalek bû li ber ev mavek mebû bi rastî seranserî 50 ser 50 salî jî kar û xebatek dihat kirin ji aliyê Kurdê Sûrî de beramberî rejîma Be'es ji bo van destkefta bi dest xwe bigirin û bi kêmanî hema bi zimanê xwe kar bibin fêr bibin dibistana de evaya yanî tekoşînek bû ji miletê me û ji tevgerayê siyasî bû Niha ev tekoşîn bi rastî bi saya berxwedana gelê me û berxwedana ciwanên me niha ev aya ketî destkeftin destê me de em çawa karibin biparêzin, em çawa karibin di aliyê diplomasî û siyasî di şer'iyekê jêr bisînin bibe bingehek ji bo zarokê me û ji bo pêşeroja zaroka ku karibe di xwendina heta di zanîngehê Şamê jî di pêşeroja Sûriyê de jî karibe pêşkevin. Baş e. Birêz Telal gelek kesayet yan jî alî şerê vê gavê dikin. Ji bo vê yekê me bisin mebesta wan çi ye yan jî gotina te ji bo wan kesan çi ye? Yani dema ku çawa yani erêniya karê me û xebata me di karê siyasî de di nav partiyê siyasî de dema ku partîk siyasî di kar û xebatê tê dikit serî de guhertina rejîma Be'es ya guhertima çanda vê rejîma henê çanda rejîmê a bingehî a ku di perwerdeye de ku zarok perwerde dikirin ser çanda Be'siyê, çanda erûbetê, çanda dîrokekê nerast, cografîk nerast. Em çawa wek tevgera siyasî ku em dibêjin em dixwazin guhertinekê di vê çandê bikin û em dijî xwendina bi zimanê xwe derdikevin. Bi rastî eva ya tenaqudeke di navbera hinek kesayet hene ew kesê ku niha dibêjin yanî Xwedê giravî zarokê me, pêşeroja zarokê me, ma xwendina Rojava ya xwendina Rêveberiya Xweserî, ma gelo pêşeroja yê heye ya tune yê. Ev perçakî şoreşa me ye, şoreşa Rojavayê Kurdistan dema me şoreş li dar xist, perçak jê zanîngeh e, perçakê perwerdeyê, perwerda bi ziman e. Bi rastî ev jî perçak şoreşê gerek em pêş xin, gerek em piştgirtiya yê bigirin. Ji xwe xwendin di Sûrî bi giştî de ev seranserî 12 sal e xwendin çûye. Yanî ke xort û keç hebû me nas dikirin heta ez jî ez sala sisiya camia Şamê bûm lê bes ka me em giyan çi astî yanî xwendin bi giştî li Sûrî nemayê û her wiha jî ez tekez dikim ser çanda perwerdê ev çanda ku rejîmê sitimkar ku ser Kurda yanî kar û xebat dihat kirin evaya gerek piştgirtiyayê bê girtin piştgirtiya xwendina bi zimanê dayikê bê girtin piştgirtiya vay proja rêveberiya xweserî bê girtin. Dawiyê de hêviya te ji bo van xwendekaran çi ye ku evana siberoj li pêşiya wa ye ku Hêvî di wan de ye ku welatê me ava bikin, bi pêş bixînin. Banga te, hêviya te ji bo van xwendekara çi ye bilêz? Ji xwe welat ser milê xwendekara tê avakirin. Hêviya min ji van xwendekara ye ku pêşketin bi wan re çêbibe, karibin piştî yanî zanîngehê derkevin, karibin rêveberiya welatê xwe bikin, rêveberiya saziyê xwe bikin. Cihê wan di nav saziya de hebin, bi wê rihê fedakariyê jî karibin rêveberiyê bi rê ve bibin û cihê xwe di nav hemû saziya de bigirin li gor xwendina xwe. Gelek spas ji bo te. Spas ji bo we jî. Merhaba ji te re. Ser sera ser çawa yî birêz? Canê we sax be spas. Hûn çawa ne? Ka em te nas bikin û tu bi çi karî îro li vê zanîngehê amade yî? Walla ez jî hemwelatîk im navê min Himber e. Ez ji bajarê Qamişlo me. Em li vir bi zarokê xwe re hatine ezmûnek heye piştî sefê 12 derbas dikin ezmûnek heye ji bo xatirê derbasî camia zanîngeha bibin. Ev ezmûnaya îro ji beşna re tê xwestin. Em jî bi zarokê xwe re hatine piştgirtiya wan, moral didin wan. Em pir kêfxweş in jî ge em li Zanîngeha Rojavan an hal bajarê Qamişlo hestê me jî ji xwe yanî em çi qeysî bêjin nayê wesifdan. Em jî. Yanî birêz Hember ev beşa ya ê ke ezmûna ku îro bê pêşkêşan ji bo hinek xwendekara ye ê ku serkeftî derbas kirine ezmûnê bekelorya wê beşên taybet bixwînin îro ev ezmûna ya birêve diçe û hûn jî bi zarokê xwe re hatine. Te behsa hestê xwe kir yanî wê îro keçika te Yan jî kurê te wê zanîngeha Rojava bi zimanê Kurdî bi zimanê xwe bixwîne. Meselen hestekî çawa li ba te ava bû? Tu piştgiriyeke çawa dide wê xwendekariyê? Yani ji xwe we jî anî di astekê heta 80 sedî di gerek di bekelorya di anî bi ji bo ku karibe tevlî vê ezmûnê bibe. Ew hestaya îro em jî xwe dibînin wek netewê din ê giberê mafê wan di vî îşî de hebû û ê me tune bû, zimanê me tune bû, zanîngehê me tune bûn bi rastî cihê hesretekê bû ji me re. Yanî hesret ji bav û kalar û heya niha. Îro ro em jî wek xeyrê xwe, wek netewê din, zimanê me, zarokê me, meselen ezmûna xwe bi zimanê xwe, zanîngehê xwe, yanî tiştekî em xwe di hundirê xwe de em zanin ke em azad jiyan dikin, em bi. Bi fikr û ramanê xwe em jiyan dikin, em bi çanda xwe jiyan dikin. Wek me, wek ev netewê gi bi me re wan mafê xwe ji berê distendiye. Em jî îro ro digên wî mafî. Hestekî pir xweş e, cuda ye. Yanî. Yanî tecrûbeya vekirina zanîngeha Rojava li deverê ji xwe li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê zanîngeh yên girêdayî Rêveberiya Xweser in. Vekirina wê ti gaveke çawa dibînê birêz Himber? Yanî ew bi xwe vekirina zanîngeha ne tişkî normal e. Gavek pir mezin e û barekî giran e û îmkanatin pir pir mezin jêr divên. Lê yanî em di wê baweriyê de nin çawa ew tiştê mezin gi çêbû vekirin anha bi ber bi îtîrafê dijî dire û ji alî dewleta dijî têkilî di navbera gelek aliyê zanîngehê dewleta meselen Em ser Facebook berî di roja me xwend Camiet Rojava bi bi camiakê Amerîkî re yanî hevpeymaneke ji bo tebadil melûmat ji bo xatirê alîkariyê ji bo pêşkirinê ji bo geşkirina melûmata yanî demê pêş de wê îtîrafek resmî çêbibe înşallah em xwendina Rêveberiya Xweser û Gelek kes jî li aliyekî din şerê vê zanîngehê dikin dixwazin vê materyal yan jî ev gavê hatine avêtin pûç derxin. Malbat hin hene yan jî meseleyên sedemê wan jî dibêjin ino wê zarokê me çima zanîngeha bi zimanê kurdî bixwînin gi ne naskiriyê li ser asta cîhanê. Yanî bi rastî êg êg kurd be û êg bê ez kurd im û zimanê kurdî diaxive ewaya gerek ew tiştaya li cem tune be. Tiştekî biçûk heye ew jî anha tecawiz dibe ino wela şehde rêveberiya xweser ne mu'teref e. Tabi yanî mu'teref wela ne mu'teref be em di vir de. Di hundirê welatê xwe de hemû tiştê me ji vir e. Wezîfe ji rêveberiya xwe ser e. Fon ji rêveberiya xwe ser e. Kar ji rêveberiya xwe ser e. Yanî çî min li heye gil Rûsya baran bê û gil nimil genmê min li vê de bê baran bi çê nabe. Yan gil Ewropa baran bê û ê me li vir barana me tune bi çê. Yanî esil ser erdê ye, esil waqe e, jiyana xwe normal û îtîraf jî çê dibe. Yanî wifûdê diplomasî tên, dewlet tên, têkilî çêdibin, hewldan hene û kar û xebat pir hene. Behsa mînaka baran li Rûsya tê ku genmê li vir şîne bi. Yanî însaneke ku sibe xwend û bû bijîşk û keseke rehet kir yan jî bû endezyar û avahiyek ava kir. Zanistî ez dibêjim belkî pêwîstiya wê bi îtîrafeke dinyayê tune ye. Wextê gava ku tu zane bi ne hewcî ku her kes te nas bike. Gerek ilmê mero ew ew îtîrafa mero ye. Rast e anha li pirê dewleta yanî li Xelîc jî ev tiştê bûye û li Ewropa jî çêbûye. Îtîmadê ser xibre û tecrîbe dibe. Ne tenê yanî şehada em bêjin wesîqak xitimkirî. Mixabin em vêna naxwazin li bêjin jî lê gelek kesa ew wesaiq û ew şehadetê texerûcê bi kirînê bi pera bi rê û rêbazin ê ê çewt jî anîn. Lê ema nikaribe tiştekî bike. Ê anha meselen salekê sax tecrîbe heye jêr dibêjin te dî salekê ewaya navekî lê dikin yanî ser xibrê. Heta pir wan dixin bin tecrîbê de gelek yanî evaya a pêwîst dike. Yanî ez ê ez ê mînakekê ser xwe bînim. Ez çûm meşva dil û çav me xwest em qestera çêkin. Min got kî textor hazir e? Gola textorekî gijce me xericî ji meşva dil û çavê. Bi rastî yanî em spasiya meşvê jî dikin. Qestera ji mir çêkir ez bi êşa wê û bi zehmetiyê wê qet nehisiyam. Yanî Ji bo wê jî di dawiyê de banga te ji bo va xwendekaran çi ye? Evana siberoj li pêşiya wa ye ê ku welatê me ava bikin, bi pêş bixînin. Banga te, hêviya te, daxwaza te ji va xwendekaran çi ye? Yanî hêviyê me di wan de hene ji xwe ge em bajarê me, deverê me bikin wek Singafûra. Rastî yanî te dî pêşeroja me Em serkeftinê ji wan dixwazin, em dixwazin ku pêşeroja me xweş be, geş be, ew jî ev qes tiştê girtine bidin. Yanî tiştê ku wan girtî li zanîngehê di xwendinê de bidin miletê xwe, têkin xizmeta miletê xwe, xizmeta civaka xwe, pêşxistina welatê xwe, geşkirina aborî bi, geşkirina a tenduristî bi, yanî ji hemû hêlê ê jiyanê ê gi tê xwestin. Gelek spas ji bo te. Spas ji bo we. Merhaba ji te re. Ehla û sehla. Tu çawa yî? Baş im sax bi çawa? Kam destpêkê navê te nas bikin? Navê min Nîroz. Baş e. Nîroz tu ji kîjan bajarî yî? Ji bajarê Qamişlo. Baş e. Nîroz îro tu hatiye ezmûnekê derbas bike ji bo ku tu derbasî zanîngeha Rojava bibe. Te xwe çawa amade kiriye ji vê zanîng ji vê ezmûnê re? Baş xwe amade kiriye. Baş e. Nîroz beriya niha berî ku tu derbasî vê ezmûnê bibe te bekelorya li pêşiya te bû amadehayî. Te çawa derbas kir? Pileya te çawa bû? Xwendina bi zimanê kurdî îsal ev çend sal tu dixwîne? Zû ve dixwînim pêşî. Sifê 50 ez dixwînim. Û. Baş xwe yanî amade kiribû û ezmûnê me yê bekelorya xweş bûn. Gor yanî piçikî min hat jî piçikî giran bû bes xweş bû û. Te pileyeke çawa derbas kir? 98. Baş e, wê demê tu serkeftî yê Newroz. Ha, asta te baş e. Niha jî tu hatiye ezmûnekê pêşkêş bikî ji bo ku tu bifadilîne ser ka tê çi bixwîne. Tu dixwazî di pêşerojê de çi bixwîne Newroz? Çi daxwazê te hene? Dixwazim doktora bixwînim. Bijîşkî, baş e. Çima te ev beşaya hilbijartiye? Wilo yanî dixwest wilo yanî bixwînim wek meselen alî mirova bikim, alî zindiya wan a kê bikim yanî bi şikil a. Baş e. Te jî xwe baş amade kiriye ji bo ku tu derbasî vî beşî bibe. Malbata te tu dixwînî bi zimanê kurdî û va te berê xwe dayî Zanîngeha Rojava jî malbat bi çi rengî piştgiriya te dikin? Wela dibêjin em here yanî Bê yanî xwendina xwe bike. Yanî çi xwendin bê qenc e yanî sibe jê kîr e yanî boka pêşerojê jê kîr e. Baş e. Spas ji bo te. Ehlen û sehlen. Merheba ji te re. Hello ser çava. Tu çawa yî? Sax bî. Spas. Kam te nas bikin destpêkê û tu çi beşî dixwînî di Zanîngeha Rojava? Navê me Diyarî ye. Ez zanîngeha ez di zanîngehê di beşa çandiniyê dixwînim. Baş e. Ez bûm sala didu. Baş e. Diyarî ev sala diduwayî tu beşê çandiniyê dixwîne di zanîngeha Rojava de. Çawa yî xwendin çawa derbas dibe? Te xwendina di zanîngeha Rojava de te çawa dît Diyarî? Bi rastî xwendina me ya çandiniyê wek ku beşê me gelekî baş derbas dibe ji heme aliya dî jî û wek dibêjin mamosteyê me jî gelekî yanî tebê bi me re dibînin. Diyarî çima bi taybet te beşê çandiniyê hilbijartiye di xwendina xwe de? Bi rastî ji ber ku kêfa min ji çandiniyê re çima dihat ji ber nêzîkî xwezayê min bêtir bêtir em fêr dibin ku xweza çi tê de yî çi tê tune ye ji ber wê jî. Baş e. Çi astengî hene xwendina di zimanê kurdî de yan jî li Zanîngeha Rojava? Tu astengî li pêşiya te hene diyarî yan na? Bi rastî na, ji aliyê astengiya de tiştekî dibê zehmet hebe tune yî na. Baş e. Piştî qedandina xwendinê ji xwe çar sal in, tu dixwaze pênc sal in, piştî wê tu dixwaze çi xebatî bike di jiyana xwe de? Wek dibêje ku em êdî yanî wek endezyar em dikarin herin ser erda jî û em dikarin ji xwe re wek dibêjin seydelî vekin ya zîraî derman jî em bidin yanî yê ku lazim be ji bo erdên wan. Baş e. Malbat piştgiriyeke çawa dide da ku di xwendina xwe berdewam bike di Zanîngeha Rojava de? Bi rastî malbata min jî pişta min girt got wekî ku tu ji çandiniyê û xwezayê hez dike em yanî Wek dibêjin her çandiniyê wê ji te re gelekî baş be û tê tê dijî serkeftî be inşallah. Li vir mamoste baş in, amûrê we yên emelî, yên xwendinê hene peyda dibin di hundirê zanîngehê de? Berê tiştê me hene yanî ji bo em bên yê xwe yê emelî bikin û her tişt hazir e yanî mexbera me. Baş e. Hêviya te çi ye? Daxwazek te, hêviyek te hebe diyarî? Hêviya me ew e ku zanîngeha me li ser asta cîhanê bê naskirin û yanî her kes zimanê xwe bixwîne û fêr bibe ji ber ku zimanê me ro nasnameya me ro ye. Ez vê dibêjim. Gelek spas ji bo te. Merheba mamoste. Merheba serçava. Çawa yî? Sax bi canê we sax spas. Em destpêkê te nas bikin û xebatê te di hundirê zanîngehê de. Beşîrê Melana ji bajarê Amûdê şeş salê min dikeve sala heftadê ku ez beşê wêjeya Kurdî materyala şano bi taybet didim. Baş e. Birêz Beşîr te got ev şeş sal di Zanîngeha Rojava ders dide. Weke tecrûbeya xwendina bi zimanê Kurdî bi taybet xwendina di hundirê zanîngehê de ji bo te tecrûbeyeke çawa bû di jiyana te de? Bêguman tiştê ku rû da yanî di encamên şoreşa nozê Tîrmehê de ku yekemîn car dîroka Kurdan de ez karim bêjim û bi taybet Rojavayê Kurdistanê ku ezmûneyeke wiha, derfeteke wiha bi dest Kurda dikeve. Ji xwe zanîngeh jî di bingehên xwe yî dîrokî hene. Dema ku em li zanîngehê herî ê navdêr li dinyayê tev dinarin dîrokê wan a 500 600 sal dirêj dike. Ji bo Kurdan tiştekî nû bû. Miletekî ku mehrûm bû ji zimanê dayikê bi perwerda wî ku qedexe bû li her çar perçeyê Kurdistanê bi taybet Rojavayê Kurdistanê. Ji bo vêna ev pingava ku hate avêtin pingaveke dîrokî bû bi rastî. Ji bo ku em bêjin hevrûkirinekê bikin yanî em bêjin zanîngehên me mîna zanîngehê Ewropa yan zanîngehê dewletên ku temenê wan a 40 50 ji 70 sal zêdetir çêbûyê ji bo vêna heger em wê hevrûkirinekê bikin bêguman em ê karibin xweşbîniyekê bibînin ku miletê Kurd bi taybet ji xwe em ê aliyê wêjeya Kurdî ku Kurda nikarîbûn Ew derçûyên zanîngehên ji bo taybet ji bo wêjeya Kurdî tune bû. Taybet kesayetên ku îro derza didin yan jî mamosteyên wêjeya Kurdî ne, hemû ew li ser îtîmada wan a hatiye spartin ezmûnên xwe yî hezkirin û dildariyê zimanê Kurdî û wêjeya Kurdî bû. Ji bo vêna di pêşî de ji xwe weke dildar û kesên ku hatin pêvajoyeke nuh bû bi rastî. Ew xwendekarên ku ji bo ku zanîngeheke ne pênasekirî kesê îtîrafê pê nake, him di hundir de him jî derve jî ji bo vêna ê ku ewil pêşî hatin bi baweriya min de weke em karin bêjin kadroyên yekemîn in ê ku xwestin ku vê zanîngehê zengîn bikin û jiyan jî hebûna wan xwendekara piraniya wan kesên ku salên ewil pirê wan derçûyên zanîngehên ê rejîmê bûn xwedî ezmûneyeke yanî derçûyên zanîngehê Rejîmê bê guman aliyê hin ji wêjeyê Frensî bû, zimanê Erebî bûn, geleke di beşên wan î cuda cuda hebûn. Ewana wek nuxbe di baweriya min de ewana xwedî resîdekî wan î seqafî çandî hebû. Di salên ev ji xwe ev sala dibe salê di duasiya ê ku tên yanî ê dibistanên perwerdê ku ê rêveberiya xweser evana ana ew nifşekî nuh in. Ew nifşê nuh bi taybet ê ku ku bi zimanê kurdî xwendinin, ji bo wana ew arîşe û zehmetiyên ku me berê ku didîtin di zaravayê û di mustelehatan de ewana bêtir serwextî wê ne nivîsandin û xwendinê ne. Beşîr te behs kir ino tiştek li devera me tune bû, zanîngeh jî tecrûbeyeke nû bû. Îro ro asta zanîngeha Rojava asteke çawa ye? Malbat Qebûlkirineke çawa li ba we hatiye avakirin? Jixwe ev pirsa hanê ew aliyê wê siyasî civakî ku pênaseyeke bi zanîngeha Rojava û zanîngeha Reqayê ya Kobanê ji xwe berê jî a Efrînê bû. Ew hinekî dualîzmê di nefsî û dirûna civaka me de çêkin. Piraniya wan ku dibêjin dibêjin ka em vê vê zanîngehê xelas kirin, bibin derçûyê wêna ew diplomê wê yan jî şehadê wêna ne mu'teref in kes pê îtîrafê pê nake. Ev hinekî rewşeke siyeke xembarî davêje li ser zêhniyeta civakê. Lê ji bo vêna ji hêjayî ku em vê pingava hanê pingaveke dîrokî yê em bingehekê yanî zemînekê çêkin. Ew zemîna hanê zemîna Çêkirina perwerdê bi zimanê kurdî û derçûyên zanîngehê ku sibe destûreke were avakirin, guhertineke siyasî yan jî çareserkirineke pirsa siyasî çêbibe bêguman evaya hêzeke çandiyê, hêzeke zanistiyê wê xwe ferd bike li ser hemû aliyan ku bê îtîraf pê were kirin. Li gel vê na jî em nerin ku têkiliyê zanîngehê ji derve jî hin zanîngehan hene li gorî ezmûna me û emrê wê temenê wê, Pir alî ji pir aliyan de hatiye qebûlkirin. Baş e. Di dawiyê de îro roj ev xwendekarana hêviya siberojê ne. Ji bo wan tu çi hêvî dike yan jî daxwaz û banga te ji van xwendekaran çi ye? Ji xwe bêguman daxwaz û me bi taybet li dinyayê tevdî jî di zanîngeh nimûneyên sereke ne ji bo ku tu civakekê nas bike xwendekarên zanîngeha de tê naskirin. Ev kadroyên siberoja civakekê nin. Ji bo ku ev kadroyana karibin sibe civakên serrast û çareser bikin, ji ber ku ewana dikevin hemû mefasilên binya tehtî û binya fewqî, ewana qedera vî miletî asta wênî pêşketinê ji van zanîngeha dest pê dike. Ji bo vêna zanîngehê ku rêveberiya xweser Li sê devera li Reqa û li Kobanê û li Cezîrê hêviya me gelekî mezin in ku derçûyên wêna wê karibin rajin barekî giran ev barê vê qonaxa hanê ber bi Sûriyeke nû ve, Sûriyeke lamerkezî, ew zêhniyeta ku em 50, 60, 70 salê li ser hatin perwerdekirin, zêhniyeta şofînîzmê hêjayê ku ev ji van zanîngeha ji aliyê fikr û hizrên bedew, qebûlkirina her kesî, her dînî, her olî, Hêviya me gelekî mezin in ku derçûyê van zanîngeha wê karibin bibin bersiv ji siberojê re. Spas ji bo te birêz Beşîr, gelek spas. Saet xweş. Spas. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ji xwe hîna gera me di nava xwendekar û malbatan de berdewam in. Ji xwe îro me got li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ezmûnek ji bo xwendekarên kesên serkeftî bi rê ve diçe da ku paşî derbaskirina vê ezmûnê ew jî dikaribin rexebatê xwe yan jî daxwazê xwe deynin ku derbasî kîjan beşan bibin di zanîngehê li deverê de. Li vir em nas bikin ka prose çawa bi rê ve diçe, armanc çi bû, bi taybet li devera me xwendina bilind jî bi çi rengî bi rê ve diçe. Birêz Darwin bi me re amade ye, ew ê jî bêtir derbarê vê yekê de bide naskirin. Birêz te xwe bide naskirin, erkê te di hundirê Zanîngeha Rojava de çi ye? Ez Darwin Darî me, hevserokê Fakulteya Wêje me û hem jî di roja îro de ez hevserokê Navenda Ezmûna me li Zanîngeha Rojava aliyê Hêlêliyê. Baş e. Birêz Darwîn, yanî ev ezmûn îro li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li Zanîngeha Rojava, Şerq û Kobanê bi rê ve diçe. Yanî armanc çi bû ji lidarxistina ezmûneke bi vî rengî? Bi taybet ji bo kîjan beşan ev ezmûn tê lidarxistin? Ji xwe ev ezmûn ji bo beşa zanistî tenê ne. Ew jî kesê ku pileya 80 û berjor ji birî malbatê şehîd a ku ewana Ji 75 dihatin erêkirin lê dîsa beşa zanistî armanc ew bû yanî em wek ferzekê çê bib ji wa xwendekaran piştî vê ezmûnê ku wê xwesekê xwe dagirin 26 mê heya di duê meha daha. Baş e. Ezmûn îro ro birêve diçin, çawa ezmûn birêve diçin, wê kengî pileyên van ezmûnan derkevin da ku karibin daxwazên xwe deynin birêz? Ezmûn wek cenabê te jî got yanî bi giştî di roja îro de wê hatin lidarxistin ji saet deh heya saet yekin ezmûnê me bi awayekî bi rêkûpêk xwendekar hatin belavkirin li navenda hem li Qamişlo hem li li Hesekê, li Kobanê, li Şehba, li Reqa û wê di 24 mehê de encamê va ezmûna derkevin. Baş e. Birêz ji xêrî ji bilî mijarê ezmûnan li vir te jî got ez hevserokê beşa wêjeyê me di Zanîngeha Rojava de. Xwendin bi çar rengî rê ve diçe, asta xwendinê li devera me çawa bûye, malbat qebûlkirineke çawa li ba we çêbûye, bi taybet xwendina bilind li vir rewşa wê çawa yê birêz de? Ana ji bo fakulteya wêje xwendin çar sal in. Xwendekar piştî mufadeleyê tên tevlî xwendinê dibin. Helbet ev serê ev sala siyayî wê têkevt sala siya ku xwendekarê me ê dibistanên Rêveberiya Xweser tevlî xwendinê dibin. Di destpêka zanîngehê de 2016 zehmetîk hebû. Gelek xwendekarê ku tevlî dibûn ji binî di kurdî nizanîbûn. Lê di halê hazir de rewş cuda bûye. Xwendekar tên ji sala kurdî xwendinê hazir in ku yekser tevlî wêjeya kurdî bibin. Û ji bo xwendina bilind li vê de li cem me Enstîtuya Xwendina Bilind heye. Ew a yanî bi van kara radibe. Ew jî bi çi rengî yanî eger xwendekar dema ku bi dawî dikin xwendina xwe çi mamosteyên zanîngehê bin an mamosteyên saziyê me dibin an jî tenê xwendin li vir xelas kiribin. Dema ku ekîpek ji bo beşa ku xwendine an fakulteya ku xwendine peyda dibe, wê çaxê ragihandinek ji aliyê zanîngehê ve çêdibe ji bo wan û ew xwendin dest pê dike. Ji xwe helbet ana di halê hazir de jî yanî gelek beş hene Ku xwendina masterê dest pê kiriye û ber masternameyê diçin ku binivîsin yani. Gelek spas bêz. Spas. Ser çavan. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ev bû gera me de di nava zanîngehê Rojava de. Ji xwe me xwendekar dîtin, me malbat dîtin, me mamosteyên zanîngehê dîtin. Ji xwe me dawiyê dijî me gotibûn berê xwe bidin rêveberiyê ka amadekariyên wê ya sala xwendinê yan zanîngehê 2023 2024 bi çi rengî ye, mufadaleya îsal bi çi rengî derbas bû, çi qeys kes yan jî çi qeys xwendekar hatine qebûlkirin. Ev ezmûna ku birêve diçe armanc jê çi bû, wê bi çi rengî encamê wê derkevin, him jî bi awayekî giştî danûstendinên li ser astên cîhanî di navbera zanîngehên deverê û yên navnetewî de bi çi rengî ye, alîkariyên malbatê bi aliyên zanîngehê yan jî bi aliyên têkildar re bi çi awayî ye. Li vir jî me berê xwe daye yan jî ku mêvana me birêz Sîham Mihemed bi me re amade ye. Erkê wê jî berdevka navendên tomarkirina mufadeleya hamehengiyên zanîngehê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ye bi me re amade ye. Birêz Sîham Tirî de em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Spas ji bo kedê we jî û em jî we spas dikin. Gelek spas. Birêz Sîham ji xwe em bernameyê me derbarî sala xwendinê ya nû ye ya zanîngehên li deverê ji xwe îro bîstê Eylûnê mufadal yan jî ezmûneke birêve diçû ji bo wan xwendekarên serkeftî. Yanî em destpêkê nas bikin weke zanîngeh yan jî berdevka tomarkirina navendên tomarkirinê yanî îsal xebatekî çawa hate kirin amadekariyên we ji bo pêşwazîkirina sala nû ya xwendinê Bi çi rengî bû Brîsyan? Bi rastî em me hewl da îsal em çawa xwendekara pêşwazî bikin, em çawa xwendekara birêxistin bikin. Piştî ku pileyê wan sala amadehî derket, me bi dest karê xwe kir ku em vên xwendekarina îstîqbal bikin ji bo mufadeleyê 2023, 2024 ji ber yanî Tiştê yekemîn xwendekarê salê nû ne. Xwendekarê salê kevin em ê borî em karin bêjin ew no sîstemekî dimeşin ema ka vê xwendekarê nû em nû em çawa îstîqbal bikin em çawa derbasî zanîngehê bikin. Me bi dest bi mufadeleya xwe kir ya 2023 2024 di roja şeşî meha Eylûnê de heya şazdî meha Eylûnê de Ew dem em karin bêjin qonaxa yekemîn ji mufadalê bû, ji tomarkirinê. Xwendekar pileyên pelkên xwe pêwîst bi xwe re danîn. Bawername bî hin tiştên pêwîst ku pêwîst in ji bo zanîngehê. Piştî wê re em îro bîstî meha Eylûnê ezmûn hat diyarkirin. Ezmûn jî ji bo beşê zanistî Ji bo xwendekarên ku pileyê wan heştê û jûr de. Birêz yan berê ku têkevin tefasîlê vê ezmûnê de yanî îsal çi qeys xwendekar hatin tomarkirin, çi qeys hatin qebûlkirin em behsa wê bikin berê ku em behsa vê yekê. Em karin bêjin demê tomarkirin de ya wan deh rojna de nêzî 2300, 2400 xwendekar hat li gel me xwe tomar kir. Ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de di her çar navendên me yê tomarkirinê de. Em bêjin îsal pêşwazîkirin zêde bû, hejmar bêrtir bûn salê dîtir re birêz Sîhan? Em karin bêjin hîsal zêdetir bû ji sala çûyî bi hinekî de. Ne hew ferqek gelek e lê ema hejmar hîsal hinekî zêdetir bû. Baş e. Ji xwe em behsa ezmûna îro bikin, yanî ev xwendekarana Çima rastî vê ezmûnê hatin? Rixmî ku amadehî derbas kirin, armanc ji vê ezmûnê çi ye? Ji bo kîjan beşan ev ezmûn tê lidarxistin birêz Siya? Ezmûn ji bo beşê îndizyarî, biyokemîstrî, peymangehê tenduristî ya girêdaya Desteya Tenduristî û Bijîşkî, Fakulteya Bijîşkî ya Zanîngeha Rojava. Ezmûn ji bo vê beşna ye. Armanca ezmûnê bilindkirina asta xwendekar a. Çawa em bêjin dema xwendekar ji amadehî tê hin pirsgirêk derketin. Di sala çûyî de wek îhsaîyetin çêbîn, wek dîrasen çêbîn ka em bêjin em çawa asta xwendekar bilind bikin, em çawa bihêlin xwendekar derbasî beşekî bibe û tê de serkeftî bê. Yanî hin pirsgirêk di pileyê wan de amadehî de derdiketin, derbasî fakulteya dibîn, derbasî zanîngehê dibîn ema ne li gorî wê beşî bîn. Nikanin xwendina xwe temam bikirina. Nîqaş hat kirin bi desteya perwerdê re, em gihîştin dawî di encamekê de no em ezmûnkê diyarkê diyar bikin ji bo vê beşnara. Baş e. Ji xwe ev ezmûn îro li her sî zanîngehê Bakur-Rojhilatê Sûriyeyê, Şerq, Kobanê û Rojava tê lidarxistin. Kengî encamê wê derdikevin? Birêz yan jî em bêjin xwendekareke di amadehî de serkeftî. Me gelek xwendekar dîtin me me got pileya we çi qeys bû meselen not û neh nizanim bêhnok çi qeys. Û di vê ezmûnê de dibe ku pileya wî ne baş be wê rewşa wî xwendekarî çi be? Erê ezmûn îro li her çar navenda diyar bî, Zanîngeha Rojava, Zanîngeha Şerq li Kobaniyê û li Şehba jî diyar bî ezmûn. Xwendekarê ku derbasî ezmûnê bîn û pileya wan bekalorya wek tanî ziman bilind bin, rewşê wan çawa be ke ezmûnê baş neqedimînin. Dema derbasî ezmûnê dibin pileya ezmûnê 60 ji sedî em dibin û pileya wan bekalorya em dixin 40 ji sedî. Dema derbasî beşekî endizyariyê bibe, em çawa rêjeyê wî dihesibînin? Ji vê şêstî ya ezmûnê û çêlê amadehî ya bekalorya. Ema derbasî beşekî din be, meselen ka em bêjin wek werger. Werger ezmûn ji wî re ne pêwîst e. Pileya wî ya rêjeya wî bekalorya em dihesibînin jê re. Yanî em karin bêjin dema xwendekar derbasî ezmûnê bibe ti tadel wî nabe. Firsetek e derbasê bibe, asta te bilind bî tê derbasî hendese de bê, derbasî bijîşkî bê. Asta te ne hew asta bî tê derbasî beşên din yan ku rêjeya wan ji amadehî tenê em dibin. Ji xwe yek ji mercên sereke ku ev ezmûneya derbas be heta ku derbasî meşên ev ê te anîn ziman tenduristî be, endizyarî be ya jî peymangeha tenduristiyê be. Yek ji wan mercan gerek e Erê mamoste erê. Eger xwendekar derbasî vê ezmûnê nebe ew beş ne ji mafê wî derbasî bibe. Baş e. Îsal li gorî ku hate ragihandin hinek beş li zanîngehên deverê zêde bûne. Ti kare wa beşa ji me re parve bike çi zêde bûne îsal? Erê em karin bêjin li Zanîngeha Rojava sala çûyî fakulteya wêje û zanistên civakî bî ama îsal bû du fakulte. Fakulteya ziman û wêje tê de zimanê kurdî, zimanê erebî werger tê de heye û fakulteya zanistên civakî nû vebû. Ew fakulte beşê wê çilê zêde bîn. Dîrok û erdnîgarî û jinolojî ev sala çûyî hebîn ema beşê nû felsefe û zanistên civakî ev li Zanîngeha Rojava bîn. Li Zanîngeha Kobanî peymangeha tenduristî hebî beşek lê zêde bî ew jî fennî sêdelî li Zanîngeha Kobaniyê zêde bî. Piraniyê beşên ku nû tevlî Zanîngehan giştî bûye li Zanîngeha Şerq bî. Fakulteya Aborî nû vekirin, Fakulteya Zanistên Bijîşkî vekirin, sê beşê wê hebîn, Tamrîd, Eşea, Eyneyê Muşededê û beşê Baxçeyê Zarokan di Fakulteya Zanistên Perwerdeyê re zêde kirin. Zimanê Îngilîzî li wir peymangeh bî, îsal kirin Fakulteya Zimanê Îngilîzî. Ev bî li ser asta her sê zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Bi awayekî giştî salên derbasbûyî de jî em bêjin ê du sal û sê sal û çar sal jî xwendekara ku xwendine tu astengî û zehmetî rastî we tên yan na kesê ku zanîngeha biqedînin îdî meselen rêveberî micber e wan tewzîf bike yan jî karekî çawa ji xwe re peyda dikin? Niha di em bêjin xwendekarê ku li cem me derdiçin rêveberî ne îcbar e ku kar ji wan re bibînin lê ema hin têkilî hene. Hin têkilî meselen danûstanê me bi saziyên rêveberiyê xweser re hene. Em têkiliya dîdinin ku xwendekarê me ev xwendekar derçûne. Eger derfetê we hebe min van xwendekarina li gel xwe biwezifînin, li gel we kar bikin. Yanî em têkiliya dikin Ser asta ev kes ji xwendekarê me yê ji cem me derbiçin li derva nemînin. Yanî û heya niha çi xwendekar derçûyê li gel me wek em dibîstin wek em dişopînin jî di nava kar û xebatê de ne. Baş e. Di dawiyê de ez vê pirsê ji te bikim. Gelek xwendekara jî bes me digot meselen hêviyên we çi ne? Digotin ku xwendina me bê naskirin li ser asta cîhanê. Gelek malbat jî hîna bitirsin zarokê xwe berê we bidin Zanîngehê Rojava yan jî ê Rêveberiya Xweser ji ber ku dibêjin nehatiye naskirin. Di alî vî alî di aliyê diplomasî de kar û xebatekî wê çawa tê kirin da ku ev meselen naskirin bê pêkirin yan jî li ser astan cîhanê danûstendinê we di çi astê de ne birêz Cîhan? Erê em vê gotinê gelkî dibîsin ji xwendekara, ji malbeta. Kar û xebat dibe di vî milî de. Wek zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi rastî rojane ez bawer im kar û xebat dikin. Ji bo meseleya vê dan wek îtîrafkî resmî ji zanîngeha re bînin. Lê ema hinekî heva em bêjin bi rewşek siyasî ve girêdayî ye yanî ji ber têkiliyê me hene. Têkiliyên me bi zanîngehên ciyanî hene. Dema danûstandin çêdibe digînin asta ku em îtîrafek resmî bikin diskinin. Yanî lê ama têkilî hene di di. Em bêjin belkî pêşwaziyeke xurt jî erêkirineke xurt jî heye. Erê erêkirineke xurt heye di alî sîmînere de, di alî perwerdeyê de, têkiliyê de, di gelek mijaran de. Lê ama hin mijaran hene tê de diskinin heya rewşek rewşê niha em tê de yanî weke em dizanin û Berî vê bi du roja Zanîngeha Rojava hevpeymanek bi zanîngehek Emrîkî re çêkir. Ev giş dihêlê zanîngehan astê zanîngehên li Bakur Rojhilatê Sûriyê bilind bike û înşallah em ê bigihînin armanca xwe ku em îtîrafê ji bo xwendekarê xwe re bînin. Mamoste. Gelek spas, hêviya serkeftinê ji bo we dixwazim. Spas ji bo kedê we jî mamoste, serkeftin. Belê. Temaşevanê me ev bû hevdîtina me birêz Sîham Mihemed re, berdevka Navenda Tomarkirina Mufadeleyên Hamahengiya Zanîngeha li Bakurrojhilatê Sûriyeyê bû. Behsa amadekariyên sala nû 2023 24 kir, bi çi qeys xwendekara xwe tomar kiriye, pêşwazîkirina wa bi çi rengî ye, bi taybet tecrûbeya wan ji bo salê berê got ti astengî tune ne lê ê nih Bi we re mijûl bûne. Îsal jî ji xwe ji bo hin beşan ku karibe xwendekar berdewam bike di xwendina xwe de divê wê ezmûnê derbas bike. Ew jî ji bo beşên zanistî bûn. Bi me re parve vekirin bê kîja beş bûn, bê bi çi rengî wê ev pile bê qebûlkirin di navbera encamê ezmûna îro de û encamê wayî ezmûna ya bekaloryayê de. Temaşevanê me him jî behsa beşên ku îsal zêde bûne li zanîngehê deverê him jî behsa Tîkeriyên giştî ên navnetewî bê çawa pêşwaziyeke germ ji aliyên zanîngehê navnetewî ve yan jî ê cîhanî re tê kirin temaşevanê me. Li vir jî em digihin dawiya bernameya xwe heta heftiyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di xweşiyê de.